کاتەتان باش. دەم باش. سڵاو ڕێز بۆ هەموو لایەکتان، هیوادارین تەندروست بن و باش بن لە خۆشیا بن. سلاو و رێز وە گیشکا را، هێڤîne ku hûn gî baş bin، hûn gişkî selamet bin. Îro em kê xwarinekê dirust bikin, amade bikin. Xwarin ê miletî xelkî Soran e. Pê re dibêjin şilê qeysî. Bo me em kurmanc bê tirşik, tirşikê qeysî, qeysî yanî mişmiş. Îro nizam be yan xawa zêde yanî bê mir alîkar be ye tişkekî li ser qise bike eno şilê qeysî çi wextê çê bikin di dejnê de taybetiyek xwe heye û min jî dixwest ez vî tiştî bikim eno xelkê me kurmanc jî hû bibe eno şîvê başûr û înşallah demê pêş de jî ez şîvê ê rojava ew ê Sûriyê şek yanî Bi giştî? Bi giştî ez bikim eno bira em her kes eno ew jî ho bibine ê rojava û ê rojava jî ho bine başûr ji ber ku em malbateke sormancî ne û di malê me de bi xwe yanî tişt gişkî bi sormancî ye heta nî ez dolman dikim dolmê min yanî yanî sormancî ye. Hem mizre hem mizre hem tirş û hem tîje. Yani tevlehev. Birêzan emro em vîdeoyê me taybete بە ئیلهام. ئیلهام داوای لە داوای لێ کراوە کە ڤیدیۆ بکە لەسەر چۆنێتی دروستکردنی شلەی قەیسی کە شلەی قەیسی لای ئێمە زۆر باوە بۆ مەبەستە من زۆر تیا قسە ناکەم ئەیەمەوە بۆ ئیلهام. بە کرمانجی زیاتر ئەدوێ لەسەر ڤیدۆکە و هەروە خۆشم هاوکاریە بم ئەزی ئاریکاری ئیلام بکەم ji bo hinek tişt ku ew pêwîst dike ku ez pê re bibim yardım. Na alkarî bikî min re xwarinê dirust bikî alkarî kê ji min re ser eno şilê qeysî ji Yani çi wexte çê dibe? Tamam ez müdahale nakim ku ew bi xwe çêke. Ez yani cara va ez vê xeterê ku şilê qeysî bikim va dar basisyan ez dikim dibe yani yağlışê min jî tê de hebin yani şaştî şaştî min jî tê de hebin. Yani şêwayê xwe cuda cuda hene yani ez nabim ê min tenê rast e û ê vê rast e. Na bes Min ez bi xwe şilê qeysî pir hez dikim. Ez binêrim ka wextekî min wekî ho kiriye wilo temamî durist çê dike yan jî çawa ji min baştir çê dike. Ji ber ez jî ji xweş çê dikim. Berê ku ew ho bibe ew min wî ho kir. Ew jî xwarinên ku li Rojava tê çêkirin an jî xwarinên ku di nav Kirmancê de tê çêkirin li ba min tune ew min ho dike. Lê dema pê de jî ez ê bi soranî wan xwarina ji bo gelê me. Gerek em spasî xwişkê kawa jî bikin yanî tişt hene xwarinê soranî heye em nizanin em telefona wê dikin ew bi me re dibêje dibê mesela va wa dikeve kê va wanî dikeve em gelekî spasî wê dikin û kawa jî zaten ew jî zanin. Baş e yala dest pê bikin. Dest pê bikin pêkhatî xwe çi ne? Mişmiş, mewîj, loz. Goz û xwê dimsî firingan û şekir û zeyt û vê derê jî goşt berê kelandiye cahize goşt sor e bî hestî bî tiştek niha dest pê bikin amade bikin. Zeyt bes kê pê mewîjan û loz û Mewîj ne kişmiş. Kişmiş em dibên mewîj. Em alên kişmiş. Em pê biqewirînin. Ama pêlên badem ê me. Em dibêjin badem. Em berê em wanî vana biqewirînin çikekî sûr bibe rengî xwe talê mewîj talê goz. Rengî xawanî dibin em êdî derxin. Ha sor bû yanî demekî bereng. Heta ber tevê tiştekî sor dibe. Ez bixwe. Şilê qeysî pir hez dikim. Xweş e. Min berê min got kê ji to were xwarina. Şekir dikevê tê û şirîn e û bes xweş e. Henî wan bikin vê hûn jî pir jê hez dikin. Tu berê şilê qeysî nexwaribû? Na min cara yekê li vê derê xwar piştî ku ez hatim Dînîmar. Ez kê berê kê derê bixwim? Tu niha şilê qeysî û birincê ji hez dikî? Birincê hez dikim va me heval û em yanî xelkê Rojava Hîçkî pir birincê naxwe yanî dixwe belkî em mehe du derban ya derbeke dikin nebîniyê miletê başûr. Ewna birincê herdû dixwin. Niha te çi tê xist? Kişmiş Kişmiş mewş. Em ne kemêk tenê piçekî tê de biqewre ji ber ku zû hîn dibe. Hindik. Piçekî bes hemû rengê xwe were Ev pir bimênî bişewtê, gere zû bê derxistin. Tî de berê zeyt jî germ e. Pir xweş dibe yanî ji min berê Te pir derxistiye kişmiş û kişmiş ne pir e. Erê rast e min derxistê min ez kê hînekî li ser birincê deynim. Aha rast e. Heta vê goş jî pir e. Em gozan jî hemû Göz jî têxin. Erê hemû nî. Em kolê giyan qeysî bikin û êdî xwarinê dest pê bikin êdî çawa çê bibin. Ba kemê ji wan sûr bêto gözeka. Belê xwe hevalên hêja ev de ev şilê qeysî an jî tirşikê qeysî li ba me xwarinekî pir kurdewarî ye. Bi taybet dema cêjin de em bêjin Sibê cêjin. Wexteke xwe yanî ew cihê taybet heye. Yanî gava ku dibê cêjin em bêjin her cêjinekê bê. Sibê zû wextekî qewaltî dixwin li cê qewaltî şilê qeysî û birinc û goşt û wan tiştana dixwin. Ji bona gelê soran dibêjî ku cêjinekî eger qeysî nebe ew ne cêjin e. Û her wextêkî qeysî ji tê xwarin dibê, tê gotin dibêjin ev e cêjn e. Ecebe cêjna na qeysî dixwin. Yanî li em bêjin şohretekî wilo standiye. Me qeysî kirî jî em kê dimis jî yew bikin, dimisî kirin baş. Me piştî qeysî kirêkî û me dimis kirêkî tişkekî nav hev hate qewrandin em Çi xas şeker têxê? Şeker kevçî nîvekî xwarinê. Ha kevçî nîvekî kevçiyê xwarinê em bêjin şeker têxê. Tamam. Şekereke ciwan baş bê qewrandin. Baş heman hindikî îdî baş e. Em niha avê serkine. Avê goşt yani. Av berê vê derê ew û vê jî em talî ew dikin. Talî serkin ji ber ku va nerm e û zêde were kelandin ki zêde nerm dibe. Niha goşt û avî goştê dixe ser. Avê xwe kêm e em hinek avê dinê dikin. Şirîn ji hemû zî min daye. Yani xewa xwe tê. Av yani çavê we qerarin. Wanî bes tiştekî av ser keve bes e. Hûn çi xwe bi xwe çi qas dixwazin avê wê kêm bê zêde bê û destî we dimêne. Û bi taybet jî şekir jî eynî tişt. Yanî gava ku em bêjin qeysî an jî mişmiş evî hişik bê qeysî hişik hene. Mesela em bêjin li Kurdistanê em bêjin li çi li Rojava bê li Bakur bê li Başûr qeysî hişik hene. Ev qeysî hişik Çi dikey te berê wextê te dinimênî yanî dixê av dixê nav de ji bo ku binimê ema li vê derê em bêjin li Ewropa niha li Danimark li vê derê em çi qas kir me qeysê hişik nedît me rabû qeysê nerm hebûn li markêt me qeysê nerm anî. Lê qeysê hişik daha xweş e tirş e qeysê reş bi taybetî lê ev qeysê qeysê em bêjin sor e an jî zer e. Şîrîn e, seba vaya em şekir hindik tê xist. Erê, ew qeysî tirş be tiştekî şekir zêdetir dikevî kê. Niha min qapax girt, êdî kelek didi pê werin, ez ê pişt re êdî ew ê tê min tiştekî hev bigere, avê xwe tîr bibe dikelê. Belê. Avê xwe tiştekî tîr bibe, ez êdî mewîj û loz û goz têkim û tozek xwe ez ê ser werkim. Xwe jî têkî? Tozeke tenê. Hindik. Berê xwe bi goş re kirêkiye jî. Te dibêjî tozekî, sorayîn dibêjî te. Eno vam kurmancî jî dibêjin tozekî. Tozekî, ama ama ez bawer im li Bakur dibêjin piçekî. Nabêjin tozekî. Dibêjin piçekî mesela ne wisa? Erê. Ama şîrînî ji li baweş hemizî me de ye. Şîrîn arî raketiye, şîrîn jî hîn roneketiye. Em êvarê xwarinê çê dikine. Ji ber ku rû jî kine û min got em xwarinê şile qeysî çêkin. Arî raket yanî bîtir wext me heye. Şîrînîş ranakeve. Dibêje ez ji werim bi we re. Vîdeo çêkim. Erê gelê heval heta ya baya piçekî hîn bibe em gelek gelek spasiye ew şîrove dikin ku li bin vîdeoyên me tên çi bi zimanê Kurdî em bêjin çi Soranî bê an jî Kirmancî û an jî Îngilîzî jî tê. Zaten gişkî miletê me ye yanî gişkî miletê me ye ji me re yanî şîrovan dikin em wan gelekî gelekî spas dikin. Û her wiha tên bi tirkî jî tên nivîsandin meselen hene bi kirmancî nizanin binivîsînin ev ne tiştekî pirsgirêkî ye. Dikarin nêrînê xwe bi tirkî jî binivîsînin. Em spasiyê wan hemûya dikin. Û gelek gelekî memnûnî wan in yek be yek û pirs jî hatine lê em dixwazin vîdeoyekî taybet çêkin li ser pirs û cewab em bêjin pirsyar û bersiv. Ji bona vê ya em bersivê wan nadin ku ji me şîrove dikin, şîrove dikin û ji me pirs dixwazin. Yanî bersivê wan di ew ê vîdeo de bin vîdeo de nadin, demê pêş de em ew bikin bersivê wan bidin. Rast e. Û nêrînî cuda jî hene mesela li ser hinek tiştên ku vîdeoyê me belav kiriye belkî. Her kes nêrînê xwe dibêje em nêrînê wan jî spas dikin cî hurmetê ne. Her kes yanî nêrîna xwe dibêje ya. Rast e em belkî hinekî vîdeoyê me neecibînin yanî belkî hinek tiştê wan bi dilê wan nîne. Lê her kes azad e û em nêrînê wan hemû dixin ser ser û ser çavan. Niha dikelê. Erê dikelê. Tiştî avê xwe têr dibe. Ava zor xweş e. Te ev em bêjin. Bê bê goşt jî dibe. Bê goşt jî dibe rast e. Kesî goşt hez nake kane bê goşt jî bike. Û hîn tiştê cuda jî dikevin êkê ne bersivaya jî ne bi xwe çi ye nok jî dikin êkê. He letkenok dikevî letkenok em soranî dibêjin letkenok ya ku Nokê nîvî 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 nok. Ew nokana dikevin ew jî me berê min dikire nok birinc. Rast e dikeve birinc jî. Tiştekî din heye ez bêjim vaye ku qeysî em bêjin şileyê qeysî an jî tirşikê qeysî fayda xwe jî pir e. Ha rast e ser fayde rastî em fayda xwe yanî Gerçekten fayda xwe pir e. Xwarineke pir e yanî em bê sihî ye. Çiqasî merî bixwe Merî qelem nake. Rast e. Sehî ye yanî. Her de fayda xwe heye binêre mewîj yanî çiqasa rind e. Loz, goz yanî gişkê ti yanî xwarineke pir e ew e. İlham ku xwarinekî sehî ye. Sehî ye demekî sağlıqlî ye. Yani tendurist tenduristî ye yanî gelekî rind e ji bo ku merî. Selamet bêt. Kesê ku şîranî hez nake kane şêkir neke kê jî. Yani kesê şîranî yani pir hez nake kane şêkir neke kê bes şilê qeysî yani şekir dikeve kê. û tozek xwe tenê dikeve ke pê tehm were şikêna di xweş bibe. Bes min xwe bi avê re kirê kê ez nakimê kê. Êsta em qeysê kengî bikelê? Bên ha bikelê. Em niha destê xwe davinê kê benê ku çîkî nerm biye. Na hîn ew e. Ba mawêtî. Pê gerek e. Em qapaxa bigirin. Li vê derê heval û wekî dibînin êdî hindik maye, êdî keliya ye em kê los kirêkî û niha jî mawûş ev gişkî nakinêkî hindik hinekê jî ez pêş birincê re bes û gost ew jî bes. Hemû têneke? Na. Wanî hêdî hêdî tiştekî vana re jî bikene. Avê wî ne hindik e biçêkî? Erê av hindik be em xwanin avê têkin. Na na hindik e. Avê keliyeyî hazir e amade ye ne wisa? Vê derê birinc e, gotin û sê kose birinc bi vê kosê. Em kê avê serkin berî avê kevçê xwe. Avê henekî ferq nake. Avê serkin. Nîv saetek bê, saetek bê, sê rib saet bin ew xatine. Li vê derê heta jî qeysî bikele em birincê amade bikin û birinc jî berê we me gotin û sê kasa birinc me nima û niha jî em qewirîn. Qewate daxin. Xwe kevçî ye. Kevçî û tişkî. Were qewrandin. Me sê kose birinc kir. Her kosek birinc kosek û tişkekî em dikinêkî. Min ez kir teqrîben çar kose av têkime. Di sisê bira çar e net ji bin temamî. Ava jî çar. Bi vî awayî birinc yanî temam yanî bulxur derdikeve. Eval nû li vê derê qeysî keliya hazir e. Wek hûn dibînin. Birinc jî ew jî keliya ye. Em niha amade bikin, hazir bikin li sehana kin. Hevalê hêja vî awayî me şilî qeysî hazir kir. Xelas bû ew jî birinc e. Em vîya wî digine talî vîdyoyê xwe. Ez hêvî dikim we jê hez kiribe û ji xwe re bikin jî pir xweş e û ê ku goşt hez nake kanê goşt neke kî. Belê gelê hevalên hêja wek îlham got em gihîştin talê vîdeoyê xwe. Li vê derê em dixwazin bêjin we eger vîdeoyê me ecibandin û cara ewil e li vîdeoyê me dinêrin me bişopînin ji bo ku vîdeoyê nû bigihîje ba we. Like û îştîrak ji xwe bîr mekin lêxin. Yanî dibêjin begenmiş û abonementî qenalê me bikin ji bo ku vîdeoyên nû bigihîje ba we. Û dixwazin ku em nêrînê we ji binêrîn, hûn dixwazin vîdeoyê din ê hefteyê din were em çi çêkîn ji me re dikarin hunerî bikin li jêr de şîrove ji me re binivîsînin em nêrînê we ji godar bikin hûn dixwazin vîdeo ser çi çêkîn û zaten vîdeoyên me hene li ser pirsî û bersiv hefteyê din in were lê em dîsa nêrînê we ji godar bikin hûn çawa bixwazin em ê wilo bikin ne wisa îlham? Erê wisa ye. Tamam tiştekî bêjin tune îlham? Na em tiştekî nabêjin. Gelek spas ji bo mêzandin û bi xatirê we. Bimînin xêr û xweşî de. Beniyazî dîdar.